Desteya Enerjiyê ya Cizîrê dest bi xebitandina santrala elektrîkê ya li Dirbêsiyê kir. Ev yek dê rê li ber xebitandina santrala Elokê ya avê û nûjenkirina xebatên elektrîkê veke. Tîma Darayî a Veguhestin û Belavkirina Enerjiyê ya Desteya Enerjiyê ya Cizîrê roja Yekşemê santraleke elektrîkê ji Rimêlanê veguhest Dirbêsiyê. Îro jî dest bi xebitandina an jî dest bi xebata xebitandina santralê kir. Armanca vê gavê ew e ku peydakirina elektrîkê li herêmê zêde bike. Di heman çarçoveyê de çavkaniyên ji Desteya Enerjiyê ragihand ku dê xebatên ji bo nûjenkirina xetên elektrîkê yên li ser riya Dirbêsiyê Serêkaniyê dest pê bikin. Ev mehete ev di sala 2023 de ji xidmê derket. Netîca her du mihewlê me hatin lêxistin ji qîbelî Tirka. Ev meheta aniha me aniye sereke ji bo meheta Elokê. Em dixwazin bes kahrebê bigihînin wan ji bo meheta bişixule ava Hesekê li serê û ev mehete muteneqil e 66 20 e. Yanî karê wê ev e. Xebata me yanî ji me gişa tê xwestin ev kar karê me gişa yî yanî wek dibê kesek xwe nade alî em giş vê karî dikin û li ser me gişa ferd e em bikin û ji bo ku em avê bigihînin Hesekê û ji bo vê dera jî weqeyê karê wê hebkî baş bibe. Karebe me xeta bî ji Amûdê anîbû wek hala kisafî me anîbû ê ew piçkî zeîf e çênabe yanî hibûtê çêdibe cihê di xera dibe. Mehetê xera dike, tadel milet tê, karebe zeîf nagê milet ew kareba nîzamî nagê wan. Veya me aniha aniye, ev veya wê pir fêdê li me jî bike û li meheta elok jî bike û wê yanî encamê baş bin. Veya bes xelas be, yanî ji xulê du roj sê roj em nizanin ka çi li pêşiya me heye, ka carna kar zehmetî tê çêdibe, meşakil tê derdikevin. Etal çêdibin. Înşallah ji niha û du roj sê roja wê veya karebe em ê jê bidin bajarê Dirbêsiyê jî û xeta Elok jî cahiz be ana derketine ser hevalê me jî ew jî têd kar dikin wexta xelas be em ê karebe bigihînin Elok jî.